Mirov çawa dibe segav. Soberiyê hîn bibin. Soberiyê baş hîn bibin. Ew qasî baş hîn bibin ku hûn bikarin masiyan bigirin û ji talûkeyan birevin. Lingên wê yên bi perde û teriyên wê yên wekî bêrikan dê alî we bikin. Li bin pûrta xwe binêrin, pûrta we avê derbas nake û gava hûn di nava ava sar de soberiyê bikin, ew dê we germ bike. Masiyan nas bikin. Hûn dê ji bêhna masiyan û masiyên bibên hez bikin. Hûn dê masiyên biçûk û masiyên mezin bibînin. Hûn dê masiyên mîna maran bibînin. Hûn dê hin masiyan bibînin ku simbêlên wan mîna yên pisîkanin. Zeftkirina hemûyan ne ew qasî hêsan e. Lê ji bîr nekin. Tu carî masiyên mirî nexwin. Çem û rûbar malên we ne. Li qiraxa avê hûn dê ji bo xwe û malbata xwe kunekê bikolin. Hûn dê bi komî mîna malbatekê bijîn. Hûn dê bi hev re nêçîrê bikin û bilîzin. Hûn dê her wiha hev biparêzin. Mezinên malbatê dê çêlikan biparêzin. Li mezinê xwe guhdarî bikin. Lewra ew çeman baş nas dikin. Çem her wiha qada we ya lîstinê ye. Hûn dê li wê derê xîzê bikolin, cihên veşartinê bibînin, xwe dirêj bikin û rakevin. Hîn bibin ku cihê xwe parve bikin. Hewce hûn çem bi masîgirên mezin, kîsoyên şermok, pelîkanên aştîxwaz, werdekên girs û krokodîlên cirna xweş re parve bikin. Krokodîlên cirna xweş ji tenêbûnê hez dikin. Wan aciz nekin. Masîvan dikarin bibin hevalên we. Lêhaya we ji torên wan hebe. Wekî me masîvan jî mecbûrin ku masiyan bigirin, da ku malbatên xwe têr bikin. Hûn dûrî wan biçin, ew dê jî dûrî we biçin. Dûrî her tiştî biçin ku ne parçeyekî çemin. Heye ku kemîn be. Xwezêde nedin ser tiştên hesinî û dibiriqin. Çem dê her biguhere. Peravên ku hûn herî zêde jê hez dikin, dibe ku sibehê wenda bibin. Û dibe ku piştî baranên xurt ew dîsa vegerin. Pêwîst e hûn zû fêr bibin û bi hestên xwe ewle bin. Û ji bîr nekin. Çem dê her tim wekî mala we bimîne.